اندزیارên çandiniyê li Rojavayê Kurdistanê ragihandin ku gumane berhemên çandiniyê bi taybet genim heştê sedî kêm bibe ji ber kêmbûna baranê. Li gorî endeziyarên Rojavayê Kurdistanê ku ji ber kêmbûna baranê li tevaya Rojavayê Kurdistanê ku salên borî ta vê demê 600 mîlim av baran bi erdê de diçû lê îsal bi tenê nêzî 300 mîlimî ye. Ji aliyê xwe ve cotkarê Rojavayê Kurdistanê ji arkê re ragihandin ku eger ta çend rojên bê baran neyê wê rêjeya heştê li ser sedî ji genim were berdan. Her wiha Nîsk û Nok û Kemun û Kizber jî ta niha sedî heştê hatiye berdan. Cotkaran serbar kir ku ji ber kêmbûna mazotê wan genimê avdayî neçandiye û cotkarekî din jî dibêje ku ew nikarin genim bo sala bê dabîn bike û di sayloyên peyedê da cih û genim nemaye. Têzanîn ku Rojavayê Kurdistanê bi çandiniyê tê naskirin ku zeviyên çandiniyê bêhtir ji 18,000 kîlometr çargoşe ye û berhemên genim bi tenê salane 1.4 milyon ton e. Wate 37 ji sedî ji berhemên Sûriyê salane ye ku berhemên genim bi tenê 372 milyon dolarên Amerîkî ye. Berhemên Çinînê li Rojavayê Kurdistanê nêzîkî nivî berhemên Sûrî bigiştiye. Têzanîn ku peyedê berhemên sala borî bo rejêma Sûrî û welatê Iraqê firotine û niha sayloyên cih û genim vala bûne û nerxê tûrênan ji 110 lêreyan bûye 300 lêreyî û li firneyên taybet ji 500 lêreyî kirine 800 lêreyê Sûrî.